Di deriyê sînorî yê Xabûrê re rojane nêzîkî 3000 balhilgir derbasî Herêma Kurdistanê dibin. Karsazên Bakur û Tirkiyeyê ji rewşa karkirina li deriyê sînorî yê Xabûrê nerazî ne û dibêjin, ji ber ku di navbera Herêma Kurdistanê û Bakur de geştên asmanî yên rasterast nîne, karsaz jî bi riya deriyê sînorî tên û diçin. Lê belê ji ber ku li gumrikê kar û xebat bê serûber in, karsaz mexdûr dibin. Bizim Habur kapısından kaynaklandığını söyleyebiliriz. Eger pirsgirêkên li Xabûrê bêne çareser kirin û li gel rayedarên Herêma Kurdistanê hevkariyeke baştir bê kirin, Tirkiye dikare salane bihayê 40 milyar dolar derfirotin bike. Divê parêzgarê Zaxo û parêzgarê Şirnexê li ser çareserkirina pirsgirêkên li deriyên sînorî hevdîtinan bikin. Li Hewlêr, Silêmanî û Duhokê kargehên karsazên me hene, lê karsaz nikarin bi rehetî bên û biçin. Karsaz carna du sê rojan li gumrukê dimînin, divê ew pirsgirêk demildest bêne çareserkirin. Li gorî amarên fermî yên 2021an ji Tirkiye û Bakur bo bazara Herêma Kurdistanê bi riya deriyê sînorî yê Xabûrê bihayê 11 milyar dolar derfirotin hatiye kirin. Li gorî ragihandina karsazan divê deriyê Xabûrê demildest bê nûjenkirin, hejmara fermanbaran bêne zêdekirin, ji bo vîzeyê karhêsanî bê kirin da ku rêjeya danûstandinê zêde bibe. Ana hundirê vê 11 mehê de Diyarbekir îhracatê toplamê wî yanî totalê 264 milyon dolar e. Ji viya da 109 milyon dolar îhracat tenê Irak û Herêmê Kurdistanê. Yanî Herêmê Kurdistanê û Irak ji bo me bazarkî taybetî. Loma gerek hem bezirganî hem em bên meqamê Tirkiye'nin gerek va pirsgirêkana çareserîkî bibîne yanî. Karsaz dibêjin bazara Herêma Kurdistanê û Iraqê di nava sê bazarên ku herî zêde Tirkiye derfirotinê dike de cih digre. Lê ji ber kêmxizmetguzariya gumrikê Tirkiye ji vê bazarê baş sûdê wernagre. Ji herêma pîşesazî ya organîze ya Diyarbekirê rojane bi sedan balhilgir ew berhemên ku li vê derê têne berhemanîn bar dikin di deriyê gumrika Xabûrê re ji bo bazara Kurdistanê, Iraqê û Rojhilata Navîn dibin. Xwediyên van kargeha dibêjin ku ew dixwazin li deriyê gumrika Xabûrê zûtirîn kar xebat bêne kirin da ku barhilgirê we zû bên û zû biçin. Hesen Kako, Kurdistan 24, Diyarbekir.